Hevseroka Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed diyar kir ku kanaleke vekirî ya bi Tirkiyê re heye û ew danûstandinan dikin. Derbarê hevdîtinên bi Şamê re jî anî ziman ku entergasyonên saziyên sivîl û leşgerî yên li herêmê yek ji mijarên giran yên nîqaşê ne. Welat henin ne ku. Hevseroka Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed derbarê danûstandinên bi hikûmeta veguhesa Sûriyê û têkiliyên bi dewleta Tirk re ji BBC re axivî. Îlham Ehmed diyar kir ku ew rasterast bi Tirkiyê re di nava danûstandinan de ne û da zanîn pêwîstî bi diyaloga zêde û koordînasyonê heye. Îlham Ehmed dibêje. Bi Tirkiyê re kanaleke me ya vekirî heye û em danûstandinan dikin. Em mijarên Bakur Rojhilatê Sûriyê, pirsgirêka Kurd, çareseriya siyasî ya li Sûriyê û mijarê din ên têkildarî Tirkiyê nîqaş dikin. Bûneke pir mezin çêbûn. Jinan meselen di nava sîstem de. Derbarê dagirkeriya dewleta Tirk ya li Sûriyê û êrîşên ku demên derbasbûyî pêk anîn jî Îlham Ehmed wiha got. Rewşa niha em erênî dibînin, lê ji bo bawerî dayîna hev hê gavên ku bên avêtin hene. Derbarê hebûna Tirkiye ya li Sûriyê pirsgirêk hene. Ji bo ev pirsgirêk û mijarên derbarê ewlekariyê de bên çareserkirin, hê zêde pêdiviya me bi diyalog û koordînasyonê heye. Hişmendiya xwe bi îrada xwe nî ser bi xwe. Îlham Ehmed derbarê mijara çekdanîna YPG û Qasedê de ku dewleta Tirk di çarçoveya pêvajoya aştiyê de dikin rojevê de jî got. Bi rastî jî rewşa li Sûriyê cuda ye. Taybetmendiyeke me ya cuda di nava civaka Sûriyê de heye. Rewşeke taybet ya têkoşîna me ya li dijî DAIŞ'ê heye. Hebûna van koman û gef hê dewam dike. Ji ber vê li Sûriyê ji pêvajoyeke çekdanînê wêdetir em qala pêvajoya entegrasyonê dikin. Îlham Ehmed destnîşan kir ku li Sûriyê hê jî pirsgirêka ewlekariyê heye û got, Sûriye hê jî xwedî destûreke mayînde nîne. Rewşa ewlekariyê bi aloz e. Ji ber vê sedemê ji bo aramî û ewlehiya tevahiya xaka Sûriyê, Qasadê dikare bibe beşeke xurt ya artêşa Sûriyê û bi roleke xurt rabe. Li ser hevdîtina nehê Tîrmehê ya li Şamê ku di navbera şandeya Rêveberiya Xweser û hikûmeta veguhez de pêk hat jî Îlham Ehmed diyar kir ku ew hevdîtin dewam bikin û wiha got, Di hevdîtinê de entegrasyona saziyên sivîl û leşkerî yên li herêmê yek ji mijarê giran ên nîqaşê bûn. Ji her du aliyan jî îşaretên erênî hene. Di mijarên neteweyî ên mîna yekbûna dewletê û yekitiya Sûriyê de nêrîn hevpar e. Lê ji bo encam bên girtin, mijarên din ên ku li ser bê nîqaşkirin hene. Derbarê modela entegrasyonê de jî Îlham Ehmed diyar kir ku di danûstandinan de mijara herî zehmet ya nîqaşê bû û got. Armanca me ya ji derveyî çarçoveya dewletê li qada leşkerî û îdarî avakirina saziyên alternatîf tune ye. Ya girîng ew e ku li Sûriyê modeleke demokrasiyê a ku mafê jin û pêkhateyên din ên civakê mîsoger dike bê parastin. Divê li Sûriyê destûrekê ku mafê hemû gelan nas bike bê avakirin. Herî dawiyê Îlham Ehmed diyar kir ku ew di çarçoveya rêveberiyên herêmî de pergalekê nenavendî dixwazin ku nûnertiya her kesê bike.